Dema xweş be bînerên hêja îro sêyî tebax 2021 ji rojan roja sêşemê ye. Bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêşên ku li seranserî cîhanê rû dane, em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş be bînerên hêja bi destpêka meha tebaxê re li Efxanistanê metirsiya Talîbanê hîn zêdetir xwe daye der. Talîban êdî êrişên xwe yên li dijî paytextên herêmên Efxanistanê zêde kiriye. Talîbanê nêzî navendên ku çekdarên wan lê girtî bûye. Hikûmeta Kabûlê jî li rêyeke çareseriyê digere ku girtiyên Talîbanê neyên berdan. Di vê navberê de şerê li nava bajaran êdî jî dest pê kiriye. Li aliyeke din, Dewletên Yekbûyên Amerîka û Îngilîstanê bi daxuyaniyên hevbeş Talîban weke berpirsê komkujiya li Kandaharê dît. Li Efxanistanê asoya aloziya li welat ji her demê zêdetir şêlo ye. Li aliyekî hikûmeta Efxanistanê dixwaze herêmên ku Talîbanê kontrol kirine vegerîne, li aliyê din jî rê li pêşiya serbestberdana çekdarên Talîbanê yên girtî bigire. Li gorî rojnameya The Washington Post li girtîgehên Efxanistanê derdora 5000 çekdarên Talîbanê hene. Rêveberiyên ewlekariyê yên Efxanistanê ragihandin ku berdana van çekdaran dikare Talîbanê di qada şer de hîn zêdetir bihêz bike. Hate îdiakirin ku rêveberên Talîbanê ji çekdaran re qala girîngiya serbestberdana hevriyên wan yên girtî kirine û wiha gotine, Pir girîng e ku ev çekdar bên berdan ji bo em bikaribin hêzê li hêza xwe zêde bikin. Di rojên derbasbûyî de li dijî hewldanên Talîbanê yên li ser girtîgeheke li Kunduzê, Efxanistanê hêzeke taybet li herêmê erkdar kiriye. Ev yek jî bûye sedema ku Talîban ji êrîşeke li ser herêmê paş de gav bavêje. Li aliyekî din tê îdiakirin ku 14 Tîrmehê dema ku Talîbanê dergehê Spîn Boldakê yê bi Pakistanê re kontrol kir, li herêma Qendehar komkujiyek pêk aniye. Li ser vê yekê Îngilîstan û Dewletên Yekbûyîne Amerîka bi peyaman li ser hesabên Twitterê bertek nîşan dan. Aliyan ev yek weke sûcê şer bi nav kirin. Washington û London daxwaza lêpirsîneke li ser bûyerê kir û gotin, Pêwîst e çekdar û fermandarên Talîbanê yên ku destê wan di vê komkujiyê de heyî hesab bidin. We'll share new information as it becomes available. While I'm on the topic of nominees. Wezîrê Karên Derve yê Dewletên Yekbûyîne Amerîka Antony Blinken jî doh bi daxuyaniyeke çapemeniyê ev yek piştrast kir. Her wiha banga agirbestê jî hate kirin. Hêjayî bibîrxistinê ye piştî 20 salan Dewletên Yekbûyîne Amerîka û NATO ji Gulanê ve dest bi vekişîna hêzên xwe yên li Efxanistanê kirine. Serokê Dewletên Yekbûyîne Amerîka Joe Biden jî hefteya derbasbûyî ragihandibû ku heta dawiya tebaxê wê vekişîna hêzên wan ji Efxanistanê bi dawî bibe. Belê careke din qurbaniyên şer zarok in yan di bin topbaran û barana guleyan de têne kuştin yan jî di bin konê koçberiyê de birçî têne hiştin. Bi kurtahî ev rewşa zarokên li Efxanistanê ye rêkxistina zarokan biparêzin jî ragihand ku di nava du mehan de 80,000 zarok ji cih û warê xwe mane. Ji meha Gulanê ve li Efxanistanê şerekî dijwar dest pê kiriye. Di meha Hezêran û Tîrmehê de şerê li welat gûr bû. Çekdarên Talîbanê gelek parêzgehên nû kontrol kir û şer bi dijwarî didome. Ji vî şerî jî zarok rasterast bandor dibin. Rêxistina Zarokan Biparêze di rapora dawî ya Netewên Yekbûyî de rewşa zarokên Efxanistanê eşkere kir. Rêxistinê ragihand ku ji ber şerê du mehên dawî yên li Efxanistanê de 80,000 zarok ji cih û warên xwe koçber bûne. Rêxistinê diyar kir ku ji her 130,000 koçberî 60,000 jê zarok in. Di nava salekê de jî ji 613 hezarî 362,000 jê zarok hatine koçberkirin. Bi sedhezaran zarok ji ber rewşa jiyanî ya zor û kêmderfetiyên xwarinê û hewcedariyên din jiyana wan di metirsiyê de ye. Di sedsala 21an de cîhan bi krîza herî mezin a birçîbûnê re rû bi rû maye. Pevçûnên kujerî li cîhanê, nexweşiya Covid 19 û guherîna avhewayê asta birçîbûnê gihand asta herî bilind. Li gelemperiya cîhanê 5.7 milyon zarok di bin pênc saliyê de bi birçîbûnê re rû bi rû ne. Efxanistan welatê duyem yê cîhanê ku pirsgirêkên mezin yên birçîbûnê dijî. Tê texmînkirin ku îsal nîvê zarokên kêm pênc salî pirsgirêkên tenduristî bijîn. Ji bo parastina jiyana wan jî pêwîstî bi dermankirineke taybet heye. Tevî zêdebûna navendên dermankirina zarokan, hîna bi hezaran zarok nikarin xwe bigihînin pêwîstiyên tenduristiyê. Rêxistina Zarokan Biparêze di dawiya raporê de bal kişand li ser metirsiyên li ser jiyana zarokên koçber û got, Zarok bi metirsiyên zewaca bi zorê, karkirin û leşkerkirinê re rû bi rû ne. Li nava Dewletên Yekbûyî Amerîka û Rûsya careke din krîza dîplomasiyê xwe daye der. Rûsya ragihand ku Washingtonê ji bo 24 dîplomatên wan ferman daye ku heta sê Îlonê ji welat derkevin. Krîza dîplomatîk ya di navbera Dewletên Yekbûyî Amerîka û Rûsyayê de careke din kûr bû. Balyozxaneya Rûsya li Amerîka li ser hesabê xwe yê Facebookê têkildarî mijarê parvekirinek kir. Li gorî vê parvekirinê balyozê Rûsî yê li Amerîka Antonolî Antonov diyar kiriye ku Tevî gotinên Serokê Amerîkayê Joe Biden yên ji bo pêşxistina têkiliyên Rûsya û Amerîkayê ji dîplomatên wan neçar dimînin ku di bin şertên giran de bixebitin. Antoly Antonov da zanîn ku ji ber rêveberiya Amerîkayê lîsteya 24 dîplomatên Rûsî ku divê heta sê Îlonê ji welat bikişin girtine û wiha got, Hema bêje Tev ji bêyî ku kes bê cihê wan bihiştin ev yek pêk hatiye. Lewra Washington ji nişka ve prosedurên vîzeyê giran kir. Bilê Îbrahîm Reîsî yê muhafazakar ku di hilbijartina serokkomariyê ya hejdehê Hezîranê li Îranê pêk hatî de bi ser ket, mezbateya xwe ji rêberê olî yê welat Elî Xameneyî girt. Li paytexta Îran Tahranê merasîmek hate lidarxistin. Di merasîmê de tevî lîderê Olî Xameneyî, Serokkomarê heftemîn yê welat Hesen Rûhanî û Serokê Meclisê Mihemed Bekir Kalîbaf di nava de gelek kesên di asta jor de jî beşdar bûn. Piştî ku Wezîrê Karê Hundirîn Ebdulreza Rahamî rapora hilbijartina Serokkomariyê ya serdema sêzdemîn pêşkêş kir, Xameneyî serokatiya Reîsî pejirand û peywira mezbeta wê jê radest kir. Serokê Nivîsgeha Xameneyî Muhemed Gulpayîngî di nivîsa piştrast kir ku Serokkomariyê eşkere kirî de xwend. Di daxuyaniya li ser navê Xameneyî hate dayîn de jî wiha hate gotin, Ez dengê gel ji bo Birêz Seyd Îbrahîm Reîsî dipejirînim û wê ji bo Serokatiya Komara Îslamî ya Îranê destnîşan dikim. Bi vê erêkirinê re Xameneyê Reîsî ji bo dema çar salan a posta serokkomariyê jî erkdar kir. تأخیر بیفته هم رئیس جمهور محترم در معرفی وزرای پیشنهادیشون به مجلس و هم مجلس محترم Li Tunusê wezîrên berê li ser kar bûn yek bi yek êdî ji erk têne girtin. Li Tunusa ku aloziya siyasî lê dewam dike, bi fermana Serokkomarê welat Seydî du wezîrên din jî ji erk hatin girtin. شاء أن نتخذ جملة من التدابير. Li Tûnisê ku aloziya siyasî lê dewam dike, wezîrên berê yek bi yek ji erk têne girtin. Di daxuyaniya Serokkomariya Tûnisê de hat gotin, Wezîrê Darayî û Aborî Elî El Ke'lî ji erk hatiye girtin û li cihê wî Sîham El Buxdirlî hatiye erkdarkirin. Hat ragihandin ku Wezîrê Ragihandin û Teknolojiyê Mihemed Fadil Kerîm ku Wezîrê Çandinî û Çavkaniyên Avê yê Tûnisê bû, ji kar hatiye derxistin û Nîzar Binacî wekî Serokê Wezareta Ragihandin û Teknolojiyê hatiye erkdarkirin. Serokkomar Seîed Sisiyê Tîrmehê jî diyar kir ku Şêwirmendê Parastina Netewî yê berê yê di Wezareta Dewletê de Rêda Xerslawî ji bo Wezîrê Karê Hundir erkdar kiriye. Serok Seîed di çarçoveya biryara xwe ya nû ya 29ê Tîrmehê de Rêveberê Giştî yê Televîzyona Dewletê Mihemed Les'ed El Dahiş ji kar dûr xist û ragihand ku wî ji bo demkî Ewatif El Dalî li cihê wî tayîn kiriye. Serokê Partiya El Nahda ya Ixwan El Mislimîn, Raşid Xenûşî ku Tirkiye û Qeterê parastina wî dike jî biryar bi derbeyê bi nav kiribû. Lê biryara Seîed di nava welat û derveyî wê de rastî piştevaniyeke zêde hat. Herî dawî Misir û Cezayir jî piştevaniya xwe ya bi biryara Serokkomarê Tûnisê Seîed ya derbarê Partiya El Nahda de eşkere kiribûn. Belê her çarê tebaxa 2020 li paytexta Libnan Beyrûtê teqîneke bihêz rû dabû bi derbasbûna salekê re ji bermahiyên metal yên ji teqînê mane abîdeyek hate çêkirin ev abîde jî bi merasîmê hate vekirin. Li peravên Beyrûtê abîdeyeke ji stonên metal ku bi munasebeta sala yekemîn a karaseta ku di encama teqîna 2750 ton Nîtrat amonyat de pêk hatî hate çêkirin. Abîdeya ku bi merasîma vekirinê hin dîplomatên biyanî, leşker û xizmên kesên ku di teqînê de jiyana xwe ji dest dane re hate vekirin. Navê ji bermahiya zelamê xurt li abîdeyê hate kirin. Mîmarê projeyê Nedîm Kerem û li ser navê kesên ku nasên xwe di teqînê de jiyana xwe ji dest dayîn Nezîha El Ezem li ser birîndarê birdariyê jî çelengek danîn. Kerem di da xuya kirin ku fikra avakirina vê abîdeyê ji ber bandorên kûr yên teqîna li bendera Beyrûtê çêbûye û got, Ev abîdeya vîna bihêz a gelê Libnanê ya jiyanî û eşkerekirina rastiyê nîşan dide. Li bendera Beyrûtê çarî tebaxa 2020 an teqîneke bihêz rû da. Di encamê de zêdeyî 190 kesan jiyana xwe ji dest da, 6000 kes jî birîndar bûn. Her wiha 300 hezar kes jî ji cihê xwe bûn. Rêkxistina Efû ya Navneteweyî jî ragihand ku piştî ku Erebistana Siûdî serokatiya demkî ya G20 radest kir, cezayê darvekirinê li welat zêde bûye, di navbera meha çile Tîrmehê de 40 kes hatine darvekirin. Rêkxistinê ragihand ku bi giştî 40 kes di navbera mehên Çile Tîrmeha îsal de li welat hatine darvekirin. Ev jî jimara giştî ya darvekirina ji ya sala 2020 an jî zêdetir e. Li gorî rapora nû ya Rêkxistina Efûyê ya Navneteweyî ya li ser mijarê di navbera yekê Kanûna 2019 an û yekê Kanûna 2020 an de dema ku Erebistana Siûdî serokatiya demkî ya G20 dikir bi giştî 27 kes hatin darvekirin. Lê bi veguhestina serokatiyê ya ji bo Îtalyayê re darvekirin ji nû ve hate destpêkirin û neh kes jî hatin darvekirin. Li gorî daneyan li girtîgehên Erebîstana Siûdiyê herî kêm 39 kes hene ku ji ber çalakiyên xwe yên di warê mafên bingehîn, azadiya raman û mafê mirovan de ceza xwarine. Rêveberiya Riyadê jî di cezayên darvekirinê de li cîhanê di rêza yekemîn de ye. Li gorî lêkolîna Rêkxistina Efûya Navneteweyî di navbera çile heta korona 2019 an de hikûmeta Erebîstana Siûdî 184 kes ku hin ji wan jî bi îşkence îşkence kiribû û li xwe mikur hatibûn û cezayê darvekirinê li wan birîbû. Belê 2021 an ya ku êdî cihê xwe ji hêviyeke zêde ya ji ber vîrusa korona ku metirsiya daye avakirin re hiştî lê bi hatina werza havînê re metirsiya şewata ku derketê vê carê di vîrusa korona de aliyeke û metirsiya vîrusa koronayê di bin siya şewata ku li seranserê cîhanê derketî de xwe daye der. Belê ev şewata ku niha li seranserê cîhanê derketî ji herêmên Rojhilata Navîn bigire heta Bakurê Afrîka û ji Bakurê Afrîka jî bigire heta Ewropa, heta Dewletên Yekbûyên Amerîka, Kanada, her wiha parzemîna Başûr ya Amerîka û heta Rûsyayê bi milyonan hektar erd ji şewata daristanan ya ku rûdayê ziyan dîtiye û vê yekê jî bandoreke geleke zêde li ser tevahiya cîhanê daye kirin. Ji bo vê yekê jî daneyên ku herî dawî yên têkildarî şewata li cîhanê çêbûyî û metirsiya ku şewata niha li seranserê cîhanê xwe dayî der jî. Em ê hewl bidin bi we bînerên hêja re parve bikin. Belê em ji Ewropayê dest pê bikin. Ewropa di nava rojên dawiyê de bi şewatê re êdî ketiye nava têkoşînê. Li 15 welatên Ewropayê şewateke pir zêde derketiye. Ango em dikarin bêjin ku li 15 welatên Ewropa heta niha bi qasî 433 700 hektar erd ziyanek ji vê yekê dîtiye. Herî zêde jî li welatên Ewropa bi qasî 15 in lê welatên ku herî zêde ji şewata ku heta niha derketî bandor bûne jî ew ji Îtalya, Spanya, Portugal, Bosna Hersek, dewleta Tirkiye, Romanya, Qibris, Hirvatistan û her wiha Bulgaristan welatên ku herî zêde di nava welatên parzemîna Ewropayê de ji şewata ku heta niha heyî bandor bûye û ev jî danên herî dawî yên girêdayî sîstema agahdarkirina agirê daristanê ya ku ji Ewropayê ve hatiye parvekirin û danên herî dawî yên ku heta bi qasî yekê tebaxê bû. Bilê li aliyeke din me got li seranserî cîhanê êdî vîrusa korona di bin siya şewata ku niha daristanên li cîhanê dişewitin de maye û ev yek hema bêje cîhan hemû bi xwe re daye eleqederkirin bûye yek ji rojeva sereke. Ji bo vê yekê jî li Rojhilata Navîn û her wiha li Bakurê Afrîkayê jî şewateke pir zêde heye. Heta niha li Bakurê Bakurê Afrîkayê û her wiha li Rojhilata Navîn jî bi qasî 146 bûyerên şewatê hene. Di encama vê şewata ku heta niha rû dayî û heta danên li gorî roja yekî tebaxê bi qasî 57,300 hektar Herêm şewit yan ku daristanên ku ji keskahî ji xweza û zindîbûnê re hebûn di encama şewatê de jî êdî ziyan dîtiye û bûye sedema ku di dema pêş de jî wê bandoreke pir zêde li ser rewşa li cîhanê bike. Belê yek ji welatên ku herî zêde bi agir re di nava têkoşînê de ye metirsiya wê li ser heye ew jî Dewletên Yekbûyên Amerîka ye ku di veguherîna rewşa avhewayê de ziyaneke pir zêde li Amerîkayê dibe. Belê li Amerîkayê jî heta niha heft bûyerên şewatê yên pir mezin yên li Amerîkayê hene ku di herî dawiyê ji aliyê Rêveberiya Amerîkayê ve hatibû ragihandin ku du şewatên mezin hatine kontrolkirin. Lê bi awayekî giştî li seranserê Dewletên Yekbûyên Amerîka bi qasî 91 Bûyerên agir yên şewatê dewam dike û heta niha vê şewata ku heye jî bandoreke zêde bi qasî li yek milyon û 800,368 hektar erd kiriye û vê yekê jî heta niha weke ku me dayî diyarkirin ku bi qasî 91 şewatên li Dewletên Yekbûyên Amerîkayê jî dewam dike. Bilê her bi Amerîka parzemîna Amerîkaya Bakur em dewam bikîn piştî wê yekê jî Kanada tê. Kanada yek ji welatên ku li seranserê cîhanê ji şewatê ne xerîb e, ji ber ku di salên derbasbûyî de jî li Kanada gelek bûyerên şewatê pêk dihatin û bi derketina agahiyên ku li Kanada şewatê re heye kes ji şaş nedima ji ber ku Kanada yek ji welatên ku bi hatina demsala havînê re her tim şewat lê rû didan lê şewatên vê salê bandoreke pir zêde daye avakirin ku heta niha şewatên bi vî awayî li Kanadayê rû nedane. Ji 28 ê Tirmê û heta niha bi qasî 228 bûyerên şewatê li Kanadayê jî rû dane. Di encama vê yekê de jî heta niha 172 şewat hatine kontrolkirin. Di yekî çileya 2021 an ango ji destpêka salê heta niha jî bi qasî 4800 bûyerên şewatê li Kanadayê rû dane. Di encama vê şewatê de jî bi qasî du milyon û 700 hezar hektaran jî ziyan dîtiye. Ev jî Rewşa şewata li Kanadayê bû. Belê piştî Kanada êdî em derbazî Rûsya bibin ku Rûsya yek ji welatên herî serma ye lê tevî vê yekê jî şewata li Sîbîrya ku cihê herî sar yê Rûsyê ye dewam dike û vê yekê jî li gel rêveberiya Rûsyayê jî metirsiyek mezin daye avakirin. Belê li Rûsyayê jî êdî agir gihiştiye cihê sivîlan û vê yekê jî metirsiya mezin daye avakirin. Di heta niha bi qasî 163 bûyerên şewatê yên li Rûsyayê hene. Ji van e heta niha jî 138 bûyerên şewatê yên ku heyî dewam dike, di encama şewata ku heta niha derketî de jî bi qasî yek milyon û 400 hezar hektaran ji şewatên ku li Rûsyayê bandor bûne di nava sala derbasbûyî de jî tenê li herêma Yakutîstan ya Rûsyayê bi qasî 5 milyon ziyaneke mezin li herêmeke daristanî ya li Rûsyayê bûbû. Belê bînerên hêja barîna barana kêm, germahiya zêde ya li cîhanê û her wiha şewata zêde êdî dide diyarkirin ku rewşa avhewaya li cîhanê tê guhertin û cîhana me her ku diçe ber bi karasetên nû ve tê. Ev yek jî dide diyarkirin ku ger zagonên ku ji bo çareseriya rewşa heyî ya avhewayê neyên danîn ango. Çareseriyên ku hatine pêşniyarkirin ger tenê li ser kaxezî bimînin, di nava roj, hefte, meh û salên bê de wê şewatên bi vî awayî û karasetên lêhî û xwezayê û barîna zêde ya di rojekê de wê bandoreke zêde li ser cîhana me bike. Ev jî agahiyên têkildarê şewata û bandora wî ya li seranserê cîhanê ne tenê li welatên ku şewat lê heye li seranserê cîhanê bû. Me hewl da di nûçeyên 20 deqe cîhanê de em ji we re pêşkêş bikin. Em li vir xatirê xwe ji we dixwazin û dibêjin heta roja pêşemê bînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.